yardım etmeye devam ediyor. Şu ana kadar Amerika'daki lider konumda olmamız gerekir. Allah çarpmış ki illa içeri Yavaş kaldı. Said Bingöl, Diyarbakır doğumlu, Ali Paşa Mahallesi, Çırağı Mekir, Bertes Usta Şuguli. Deh pazde sal, deh dozde sala Bertes Usta Şuguli, Paşa meşgul dikan vekir. Se çar sala şunun çu askeriyem ji askeriyatın ica mevra vekir. Serê sibê nimiya sibê dikim ji malê derdikem. Enarim camiyê mala xwe nimê dikim û derdikem têm çarşiye. Kevim dolmuşê têm vira. Saet şeşa da jî ez vir derim malê. Ez heta derim malê min gurbet dixwînim. Bi dolmuşê derim çimkî dûr bi nikam nikane. Wexta mala min yenî şey hetanî dehê şevê yazdeh şevê li vir dişixulî. Surxerane bûbû esnaf dişixulî heta de yazdeh şevê em dişixulîn giş dişixulîn îş hebû. Feqet îro kes namîne. İş tunê bimînî jî îş tune, millet namîne. Müşteriyê min pirî êdî ya şê min dane. Genc li me serê xwe şê nakin, fedî dikin. Îcarê tiştê ew dibêjî em nakin. Ev ew genc îroyî giş naylon in. Tişkî wa genca da tune. Yani dibê porên bişo femkî bikişîne û jola lêxe temam e. Genc îroyîn ew teraş dibin. Berberê rastî bi meqesê serî çêdikirin. Ceyranlî makine üç numara li dorê xwe binî sifrê lêxe ne mümkün. Got ev ya Amerîka teraşî law ev ya teraş e. Îcarê ana giş bûye Amerîka. Melê me jî bûye Amerîka, Sofiyê me jî bûye. Giş bûne wî awayî. Ez wexta cem ostê xwe bûm, çirax bûm min makine kullanmış kir pol makinesi. Ceyran tune bû wê çaxê zatenî. Ciletî ustura jî tune bû. Ustura giş Sûriyeyê dihatin, ji Tirkiyeyê ustura tune bû ha. Giş qaçaxçiya danî berbera ji xwe re diser. Zaten 40-50 berber ya hebû ya tune bû. Zaten berê tiştê tu dibêjî pişta halê wê de bîne tune bû. Hundirê merkeza şehir bû. Hundirê bedenê bû. Paşê derve çêbû, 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 çû çû. Cîranê me maman ê berê ne. Tek tuk bavê wan mir ew hatin dikana xwe. Qismkî davî işî terk kir çûn bûn dewlet memûrî ji xwe re şixulîn. Vî awayî. Wexta me got besî me ye. Me nizanî dinyayê awa fantazî bibe. İdara me pê dibû, nanê me jê da, me digot baş e. Ez dal vira mam. Yaş ilerleme bû, daha jî neçûm cê mezin. Pê rojê me derbas dibe, hewcê nemerda nabin. Parîk nan dixwine û yana ilerleme tu bêjên pere to bikin herin îşê mezin bikin ne mümkün e. İdare o qeder kî qûtê nemiran. Bi idara me dibe. Ez dev ji vî îşî berdim ez ê ferş bim. Serê sibê nimiya sibê rastên viran. Ez îro bazar ji dîsa tune. Ha îşe be ha tune be. Îlê me elimîn em nikarin bisekin. Mala min Elî Paşa em bir Yenîşehirê. 35 sala jî Yenîşehirê ma. Piştî zana çûme Peyasê. Zarok giş keçik in me danim mêr çin malê xwe nin. Layê min jî çû İstanbulê zatenî. Ji xwe re li wir dişixulin. Ez neşixulim jî bi meaşê ba xwe îdara me nabe. Wê demê pir xweş bû. Îro rehetî pir e, feqet nexweş e, wicid ne rehet e. Wê çaxê eger 10 baxnot cêba te de bî, weka 10 milyar cêba te de. Îro 10 milyar cêba te de tu dîsa birçî yî. Berê pere qîmetlî bû. 20 kaz cêba te de bîya te pê tenekekî rûn dikirî, te pê şekerê xwe dikirî, zexîra xwe dikirî. Îro 20 kaz cêba te tu derî cîger kebabî kî dixwî 30 kaz heqê cîgerê didî. Xanîkî te mesela li Yenîşehirê bikiriya 600-700 kağıdî milyarkî te xanîkî li Yenîşehirê bikiriya. Min xaniya xwe kirî bi milya bi 1380 baqnot. Ana wî pereyê nikarim herim nan bixwim. Ez îro 50 sal bişim em nikarim dayrekî bistînim. 50 sal bişim nikarim yek dayrekî bistînim. Wê çaxê her me mizêrkî çêdikir. Ez îro pênc meha bişim nikarim zêrkî çêkim. Wê çaxê serî rûkî me bi du kaxid û nîva kur dikir, îro serî kem bi 30 kaxidî kur dikin. Ew du kaxid û nîv ji 30 kaxidê îroyîn zêdetir in. Wî du kaxid û nîva me diçû kebab dixwar, bîrkî şîlix kebab kaxid û nîv me dida. Îro tu herî kebab bixwî 30 kaxid heqê kebabê didî. Ek dew jî bixwî 35 kaxid didî. Yene ji kara gul û gulîstanê ji kara jî zîndan e. Zatenî îşê berê nema xwarzî. Sur xerabû îşî nema. Sur xerakirin îşî nema. Mirik ji Dîcle kentê nayê vir tiraş nabe, ji 75ê nayê li vir tiraş nabe. Ê vira jî giş xera bû. Nîvê şer xera kirine. Her kes bi gora bayî Xwedê Teala rizqî dişînîşt. Welle xwarzî nêta min tune bû ez negiş bikim. Ewilî min nekir vê dawiyê jî dayî ji te derbas bû min nekir. Yani malê pir çavê meriv derdixe. Goyê xwe nede. Îdara meriv bibe, ro ro geçima meriv bibe ji perê pir pir çêtir. Perê pir dibî ya tu zulmê dikî ya tu Aleykum selam rehmetullahi be ya tu li cîranê xwe zulmê dikî ya tu perê xwe didî faîzê ya tu ji bi perê pêşin dîrî bi deyn dî duqa didî xelkê giş bi faîz yani tu mêze va melê anayîn giş îmam xetîba şeriatê bêje wellahî yek nikane xwe tev bide. Melek tiştê Quran dibê pêxember gotiye bêje Allah wekîl melek giş sirgûn dibin yek namîne. Diyanet tu xwe kadwa dibê bunî xwe o qeder o qeder. Ya wê çaxê xweş bû xweş. Îro bûyê bitûnê mezin bênamûs bûn gede jî giş dû bênamûs e. Mezinê kûçika tajî tajî bazı kûçik giş serî din ser derina. Giş wer bûyî darto giş benda ji boyê pera giş bi ev ketin.